Çareseri pergala kantonane. Felemez ulu. Li Sûriyeyê piştî şerekê demdirêj û êşên giran pêvajoyeke nû tê dest pêkirin. Ji niha ve gelek derdor li ser Sûriyeya nû û pergala rêveberiyê nêrînên xwe diyar dikin. Welatên ku diçûyîna Esed de xwedî rist bûn, di rewşa heyî de ji bo avakirina Sûriyeya nû bêdengin, ango xwe wisa didin nîşandan. Bêguman ev nayê wateya ku li ser Sûriyeyê plan û hesabên hene bi dawî bûne. Avakirina pergala rêveberiyê û desthilata nû dê rêveçûna van hesaban diyar bike. Lê di Sûriyeya nû de pênasekirina welatbûyînê dê li ser çi bingehê be ango li gor kîjan pergala rêveberiyê be hê nediyar e. Lewma divê mijara sereke ya ku li ser bê sekinandin jî ev be. Sûriyeyê di sala 1958 de bi Misrê re yekîtiyeke demkurt a bi navê Komara Erebiya Yekbûyî ava kir. Ev yekîtî bi darbeya leşkeriya Sûriyeyê ya di sala 1961 de bi dawî bû. Komar di dawiya sala 1961 de piştî referanduma destûrî ya ku di yek kanûnê de hat kirin bû Komara Erebiya Sûriyeyê. Li Sûriyeyê ji sala 1963 heta 2011 welatî û destûra bingehîn li bin kanûna rewşa awarteman. Ji ber vê pergala yekperest îradeya gelan nehat naskirin û mafên wan ên herî bingehîn tune hatin hesibandin. Welatê Sûriyeyê zêdetirî 61 salan bi vê pergalê ve hat birêvebirin. Têkçûna pergala Baasê ya ku hebûna gelan înkar dikir ji bo pêkhateyên li Welêt derfetên guhertinên mezin derxist holê. Di rewşa heyî de hikûmeta demkî ji bo destûra bingehîna aja serdama Baasê maye bi devguhertin ragihandin ku dê dest bi xebatan bike lê divê destûra nû li gor pirrengî û mozayîka gelên li Welêt şekil bigire. Ji bo vê jî pêwîstî pê heye ku pênaseya şeklê rêveberiyê bê zelal kirin û li gor vê pênaseyê destûra bingehîn bê amade kirin. Pênaseya Sûriyeya ku mozayîka gelan ne negotineke ji ber xwe ye. Li Welêt gelek netewe, pêkhate, nasname, çand, mezheb û baweriyên cuda hene. Tevî zilm û zordariya pergala Baasê jî van gelan hewl daye ku xwedî nasname û li baweriyên xwe derbikevin û wan bidin jiyîn. Devê destûra ku dê bê amadekirin bikaribe hemû pêkhateyên mîna Kurd, Ereb, Suryanî, Ermenî, Türkmen û Husî û Hewd hem bêz bike. Rêzê ji hemû baweriyan re bigire û bihêle ku her pêkhate li gorî baweriya xwe bijî. Ji vê re dibêjin demokrasiya pirdengî. Ji bo ku ev têkeve meriyetê jî şeklê rêveberiya welat û pênaseya li ser vê bingehê têkirin xwedî giringiyeke mezin e. Bêguman di cîhanê de gelek şeklên rêveberiyê hene ku ji bo demokrasiyê û yekîtiya gelan dibin mînak. Lê rewşa Sûriyeyê hinekî cuda ye. Ji ber vê yekê pergala ku dikare ji Sûriyeya nû re bibe bersiv û dawî li aloziyan bîne pergala rêveberiya kantonan e. Forma rêveberiya li ser kantonan modeleke rêveberiyê ye ku li welatên xwedî modela federal tê dîtin. Di vê cureyê pergalê de welat li ser kantonan tê dabeşkirin ku xwedî lebatên xwe yên zagonî, cibicîkar û dadwerî ne. Her wiha ev kanton girêdayê hikûmeteke navendî ne. Kanton bi giştî di karûbarên xwe yên navxweyî de serbixwene û di hinek deveran de girêdayê hikûmeta navendî ne. Kanton bi gelemperî herêmek ango erdnîkarî û gelheya taybetî digire nava xwe temsîl dike. Di siyaseta kantonan de komên etnîkî pir caran bi ziman, çand û nasnameyê tên diyar kirin. Di vê pergalê de ku nasnameyên etnîkî li gor xweseriya xwe cihîpêk tên, kanton di parastina mafên komên etnîkî û dabînkirina xweseriya îdarî de di asta herêmî de risteke giring dilîzin. Pergalên bi vî rengî cihêrengiya civakê qebûl dikin û rê didin komên etnîkî ku mafên xwe yên çandî, zimanî û civakî peyda bikin. Dibe ku kanton ji bo pêkanîna daxwazên xweseriya komên etnîkî bên organîze kirin. Nasnameya etnîkî li şûna ku tenê pirsgirêkeke çandî û zimanî be wekî mafê civakî ye ku pêşeroja xwe bi xwe diyar bike. Di vê çarçoveyê de kanton dikarin fersendê bidin komên etnîkî ku xwe bi rêve bibin û nasnameya xwe ya çandî biparêzin. Ji ber van taybetmendiyan pergala kantonan ji bo Sûriyeyê pergala herî guncav e. Rêveberiya xweseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev demeke li gor vê pergalê xwe li ser heft kantonên cuda birêxistin kiriye.
Bi pergalê hemû pêkhateyên li Herêmê bêyî ku mafên wan ên herî bingehîn û mirovî bên pêkirin dikarin bi ziman, çand û li gor baweriya xwe bijîn. Ezmûna ku rêveberiya Xweser ev çend salin pêk tîne rê li ber gelek guhertinan jî vedike. Dihêle ku pêkhateyên li Herêmê li hemberî çand, ziman û baweriyên cuda jî xwedî rêz bin. Li gel vê ji bo naskirina pirrengiya li Herêmê têkiliyên di navbera bawerî û pêkhateyan de jî xwedî risteke erêniye. Ji bo gudawî li êş û zehmetiyên ku di vê pêvajoya şerê 13 salan de hatine jiyîn bêanîn, pêwîstî bi pergaleke wisa modern, pirreng û demokratîk heye. Divê rêveberiya nû ya Sûriyeyê ji ezmûna rêveberiya Xweser sûd bigire û bikaribe wê daxilî nava vê pêvajoyê bike. Ez di wê baweriyê de me ku ev tecrübeya derketiya holê wê ji bo aramiya Herêmê û pêşerojeke azad bibe xwedî rast. Nexweger di pergala yekperestiyê bê îsrarkirin êşên ku bi dehan salan tên jiyîn dê xwe dûbare bikin.